Silav rêz temaşevanên hêja bultena demjimêr şeşê êvarê ez ji we re pêşkêş bikim û bi vê nûçeyê min dest bi bultena xwe bikin. Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê dibêje ENKSê û tev dem bêngavên baş di danûstandinan de avêtine lê pkk dixwaze astangiyan li pêşiya danûstandinan dirust bike ta ku her du alî negihine rêkeftinekê. Ji ber mercê sereke yê ENKSê ji bo rêkeftinê ew e ku nabe pkk bi tu awayekî destêwerdanê di karûbarên Rojavayê Kurdistanê de bike. Siûd El Mille, Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê di lêdwaneke taybet de ji bo malpera fermî ya Partiya Demokrata Kurdistanê ragihand ku danûstandin berdewam in û bêngavên baş hatine avêtin û pkk baş dizane ku her du alî bigihene rêkeftinekê di wê demê de tu roleke pkk li Rojavayê Kurdistanê namîne. Lewma bi hemû şêweyekî astangiyan li pêşiya danûstandinan dirûst dike ta ku her du alî negihine rêkeftinekê. Eşkere kir ku du mercên ENKSê ji bo rêkeftinê li gel TEV-DEM hene ku ew jî ev in, Her rêkeftinek were kirin pêwîst e dûr be ji destêwerdanên pkk û pkk ji Rojavayê Kurdistanê were dûrkirin û mercê duyê diyarkirina çarenivîsa serkirdeyên me ku çarenivîsa jimareyek serkirde heta niha nexuyane. Di daxuyaniyekê de Partiya Demokrata Kurdistanê PDK bersiva PKK'ê da û got, Ji şikeftên tarî derkevin ta ku hûn bizanibin heta çi radeyekê mebesta wan pkk di jîngeha gelê Kurdistanê de biyan in, xerîb in û redkirî ne. Dezgeha Rewşenbîrî û Ragihandina Partî Demokratî Kurdistan bi tundî bersiva pkk da û got ku siyaseta pkk li gel kadrên xwe tu azadiyek tê de nîne. Koyelayetî li tevaya dinyayê tu bihayek jê re nemaye bi tenê di nava pkk de heye. Dezgeha Rewşenbîrî û Ragihandina Partî Demokratî Kurdistan di daxuyaniyekê de wiha got, Bi çirwekî pkk daxwaza bersivê ji partî dike. Ev demeke hevserokên KCK û Murad Qereylan û Dewran Kalkan dest kirine bi bexşîna tohmetan bo Partî Demokratî Kurdistan. Daxwaza wê çendê jî dikin ku partî bersiva wan bide. Di vir de jî ji wan re dibêjin, Bi wê siyaseta we ya ku heye hûn alî kariya dijmin didin ku dixwazin destkeftên Herêma Kurdistanê ji nav bibin. Koyelayetî li tevaya dinyayê tu bihayek jê re nemaye bi tenê di nava pkk de nebê û sîstemê perwerdekirina pkk û rahênana wan xelkê azad û dengdilêr berhem nahînê. Ji ber pkk nehêlê teve kadrên wan agadarî rûdaw, guhartin û pêşkeftinên dunyayê bin û bi tenê wan fêrî îtaa û tenfîza awamiran dike. Kî di nava pkk de karê nerîna xwe derbirê û kî jî di nava pkk de karê li dijî pkk nerîna xwe bidê. Û kîja endamê pkk karê dev ji rêzên pkk berdê û ji wan cuda bibê. Dezgeha Rewşenbîrî û Ragihandina Partî Demokratî Kurdistan di daxuyaniya xwe de got ku daxwaza me ew e ku serê xwe bilind bikin û çav û mêjiyên xwe vekin. Cîhan hatiye guhartin û ji wan çal û qul û jêrzemînên tarî werine derve wî demî hûn ê tê bigihin ku çende di jîngeha Kurdistanê de hûn namo ne û cihê we nîne. Partî di daxuyaniya xwe de dibêje, bi sedema siyasetên şaş yên pkk û hewlên wan yê nediyar, heta niha jî xelkê Kurdistanê nizanin ku pkk çi dixwaze û ji ber çi kur û keçên Kurdan bi kuştin dide. Û berdewam eksî pêlan mele dike weke mewcekê di nava bazneyeke girtî de, weke nexweşekî fikrî di medyayan de diaxivin û bi zimanekî cehil û nexwendevan êrîş dikin û ji gotinên wan di têgihiştina serdemê de têne naskirin. Partî dibêje ne ji niha va ragihandine pkk şer bi partî difiroşê û mijûlê belavkirina çewaşekarî û tometan e. Lê dema hevserok û serkirdeyên pkk dest bo dîrok û serweriyên partî û şiko û destkeftên gelê Kurdistanê dirêj bikin, bêguman bê bersiv nabin û rûyê wê rastiyê werê derketin û em ji wan re dibêjin, Seyrî xwe bikin hûn ji ku derê hatine û niha hûn li ku derê ne, ji bo çi hûn hatine dirustkirin û hûn niha mijûlê çi ne? Seyrî xwe bikin hûn çawa bûne kewa sor û ber leşker û destê vî û yê din dikişênin ji bo têkdan û astengî dirustkirin ji bo ayinde û destkeftên Kurdistanê ku bi deryayek xwîn û xebat bi dest ve hatine. Kî ji xelkê Kurdistanê ji kevn ve û di serdema niha de daxwaz ji we kiriye ku piştevaniyê li wan bikin? Her duhî û pêrê bû li devera Sîdikan bi pêşmergeyên aza û çavnetirsên Kurdistanê we digot nabê ku hûn werine vê derê lê li cem we asayî ye ku serbazên Turk bêne nav xaka Herêma Kurdistanê û nabê pêşmerge bên. Pirsyar di vir de ev a welatparêziya pkk. Her wiha Partî Demokratî Kurdistan di daxuyaniya xwe de got ku pkk tesewirek li cem xwe dirust kiriye ku tesewireke dûr e ji rastiyê û tu binemayeke lojîkî jê re nîne ku ew jî xwe gihandine wê baweriyê ku nasnameya kurdayetî û niştîmanperweriyê di berîka pkk de ye. Nasnameya dilsozî û têkoşanê di berîka pkk de ye. Lê niha baş guh bigirin. Her çend li cem serkirdatiya pkk bi tenê şandin heye, irsal, wergirtin nîne. Lê bizanibin ku Kurdê vê herêmê bûn di destpêka damezrandina dewleta Iraqê de du salan muqaweme kir û Silêmanî û Kerkûk û Hewlêr û Mûsil nebûne beşek ji wê dewletê û piştî ku bi darê zorê û bi bê îradeya xelkê Kurdistanê ev beşê Kurdistanê bi Iraqê ve hate girêdan bi mercê parastina mafên Kurdan ku tê de hate îcbarkirin. Sala 1930 ku biryar bû Iraq serbixweyî werbigire, merc ji bo hate danîn ku mafê Kurdan tê de parastî bê. Di sala 1958 de ku Iraq ji padîşahiyê hate guhartin bo sîstemê komarî, di destûrê wî serdemê Iraqê de hate çespandin ku Kurd û Ereb şirîk in di vî welatî de. Her wiha sala 1970 li rêkkeftina yazdehê Adarê otonomî bo Kurdistanê hate iqrarkirin û di sala 1992 an de Parlemanê Kurdistanê biryara federaliyê derkir. Di sala 2003 an de ku rejêma Be'es hate rûxandin, di destûrên wê Iraqê de mafê Kurdan li Iraqê hate tomarkirin. Ev hemû jî berhemê xwîn û qurbanî û berxwedan û şoreş û canfîdayiya Şêx Ebdulselam Barzanî û Şêx Mehmûd Melikê Kurdistanê û şoreşên Barzan û şoreşa mezin a Êlûn û Gulanê bûn. Ev hemû jî di demekê de ku hîna pkk dayik nebûbû yan jî hîna weka zarokê biçûçik bû û pkk çi ji dîroka neteweya me dizanê. Partî di daxuyaniya xwe de dibêje, Pênaseya niştîmanperweriyê ji bo me nekin. Niştîmanperwer ew bûn ku bi xencer êrîşî ser debabeyên dijmin dikirin, ew bûn ku lingê xwe di sengerên berevaniyê de girê didan heta ku şehîd dibûn şer dikirin. Ew qaremane nebûn ku bi saçme û tapir û hindek car jî bi destê betal rûbirûyê dijmin diwestihan. Niştîman perwer ew Kurd bûn ku di biyabanên başûrê Iraqê de dest û lingê wan bi zincîre hatibûne girêdan û ne amade bûn daxwaza lêborînê ji dagîrker bikin. Kurd perwer ew bûn ku di zîndanên tarî û bê emanetên Negrotus Selman û Qesrun Nîhaya hatibûne girtin. Niştîman perwer ew bûn ku ji Enfal û kîmyabaran û kuştina bi kom neditirsihan. Niştîman perwer ew bûn ku Zeîm Sedîq di sala 1963 de di Parka Azadiya Niha de di nava dilê bajarê Silêmaniyê de zînde bi çal hate kirin. Gelo hûn li ku derê bûn? Her wiha Dezgeha Rewşenbîrî û Ragihandina Partî dibêje, pkk behsa dilsoziyê dike. Di vir de em ji we re dibêjin. Dilsozên me ew bûn ku qût û xwarina zarokên xwe pêşkêşî Pêşmerge dikirin. Dilsoz ew bûn ku bi roj karkerî dikirin û bi şev jî nedihiştin dijmin bo yek saetê pişû bidê. Dilsoz ew bûn ku ji zebr û zenga hikûmetên yek li dûa yekên Iraqê û ji tank û topên wan neditirsan. Dilsoz û kurdperwer û niştîmanperwer ew bûn ku bi serberzane digotin, Ême pêşmergeyên heta mawîn li jîn, xwaya weten awakê û ey reqîb her mawe qewmî kurd zuban weke sirûd li ser zimanê wan bû. Di wî demî de pkk li kû derê bû? Kolnedan û çoknedanîn û xweneçemandin û standina maf, têkoşana vî xelkî bû. Ev herêma paradayîma xwe peyrew dike û destkeftên wê jî bo netewe û niştîman hene. Û bila paradayîma pkk ji boy pkk bê. Partî dibêje pkk daxwaza bersivê dike. Gelo bersiva çi bidin ku hûn bûne sedema ser êşê ji boy hemû Kurdistanê û di her beşekî Kurdistanê de dema ku asoyek peyda dibe hûn xwe digihêne wê derê û hewla têkdanê didin û hûn çaverêya wê çendê dikin ku em bêjin em li gel siyaseta we ya çewt û nalojîkî ne û bila di bîra we de bê ku serkirdayetî û xelkê Herêma Kurdistanê Ji tu kes û aliyekî qebûl nake ku berev arasteyeke nediyar û ayindeke neronak were birin. Baş e hûn têr nebûn ji derewkirin û buxtan û çewaşekarî bi xelkê Kurdistanê? Partî di daxuyaniya xwe de ji pkk re dibêje, Hûn dixwazin bihaneyan ji bo şikista xwe ya siyasî û eskerî û diplomasî bibînin. Wijdan li cem serkirdayetiya pkk bar kiriye û we xwe bi wî awayê mijûl kiriye ku hûn bibine wanebêjê exlaq. Di vir de em ê ji we re bêjin bêexlaqî çi ye? Dirustkirina kêşe û hewldan ji bo jinavbirina bereya renca deyan sala têkoşana Herêma Kurdistanê bêexlaqî ye. Bêexlaqî ew e ku we mal û milkê xelkê dagîr kiriye û we bi sedan gund wêran kirine. Bêexlaqî ew e ku bêjin bila serbazên Turk bêne nava xaka Herêma Kurdistanê û nabê pêşmerge bên. Hilxelatandina zarok û kur û keçên Kurdistanê û wan bidine kuştin ji bo parastina sinûrê dewletan bêexlaqî ye. Hûn dibêjin em çek nadeynin. Baş e, hûn nabêjin di herêmeke azad de çi karê we bi çek heye, hûn ê li gel kî şer bikin? Yan jî ji bo rakêşana destê artêşa Tirkiyeyê bi bihaneya wê çendê ku hûn şerker in? Baş e, hûn ji me re nabêjin Vîetnama we çi lê hat? Hûn çek dideynin yan jî nadeynin? Peywendiya wê bi Herêma Kurdistanê ve nîne. Ew ê peywendî bi Herêma Kurdistanê ve heye. Em rê nîşana we din ji bo ku hûn herine ser mulk û malên xwe û hûn ji wî cihê ku jê hatine û jê dirust bûne li wê derê bin. Partî di daxuyaniya xwe de dibêje, pkk dibêje Tirkiye hatiye û şer dike ji bo qirkirina Kurdan. Lewma li Heftenîn û Zab û Xwakurk berxwedanê dikin. Baş e we ji xwe nepirsiye yan jî xelkê Bakur û Başûr ji we napirsin. Baş e heta ku pkk hal nehat û meydana xwe çol nekir û ranekir ji bo Herêma Kurdistanê, artêşa Tirkiye Bo yek bistê jî nehatibû nava xaka Herêma Kurdistanê. Di rastî de hûn pasawek in, hûn destkêş in belku her bo wê çendê hûn vê dirê ne heta ku Tirkiye bête herêm. Dîrok şermê ji kesî nake û çendîn kes di nav pkk de eşkere bûn ku kar ji bo mîtê Tirkiye dikin. Lewma di peneya tometa karkirin bo mîtê Tirkiye buxtanê bi tu kesî mekin. Eşkere ye karkirin ji bo mîtê Tirkiye ku ji ber pkk bi ber tu kesî nakevê. Her wiha Partî Demokratî Kurdistan dibêje hemû kes behsa kurdayetiyê bike nabe hûn behs bikin. Ji ber bi başî diyar bû dema ku behsa çarenivîs û serbixweyiyê hate kirin, Dewran Kalkanê we gelekî aciz bû û çendîn gutar li ser parastina sinûrê wan welatan nivîsî. Digot ku kêşeya me li gel Barzanî ew e ku daxwaza serbixweyiyê dike û we digot jî ku nabe dewleta kurdî durist bibe. Di daxuyaniya Partî Demokratî Kurdistan de hatiye. Xatûn Besê Hozat hevseroka we li aliyekî dibêje partî dest li gel Tirkiye têkil kiriye ji bo qirkirinê û partî exlaqê wî nîne û partî bê wijdan e. Li aliyekî din jî dibêje pêwîst e partî ji dewleta Tirkiye re bêje ku divê di rêya demokratiyê ve kêşe li gel Kurdan werine çareserkirin û mafê gelê Kurdan li Bakurê Kurdistanê bidin. Di vê dirê de ji we re dibêjin, ew partiya ku bi wî zimanê wê nizm ku we tomet arasteyî wî kirine, gelek hewl da. Dewleta Tirkiye nerm bû behsa çareseriya aştiyane kir. Di nava dilê Amed de got ku kêşeyek heye bi navê kêşeya Kurd û divê were çareserkirin. Heta ku gihişte gotûbêjiya nerasterast. Û piştre bûne gotûbêjiyên rasterast û piştre gotûbêjî li gel birêz Ocalan li Îmralî hatine kirin û goftûgo gihiştine Ewropa jî. Her di wê demê de pkk xirûriyê girt û ji wê çendê ne agadar bû ku pêşveçûn tevaya wan berhemê fişar û rêza hewlên cenabê Serok Barzanî û Nêçîrvan Barzanî û rehmetiyê Mam Celal in Ne ku berhemê şaşiyên berdewamên pkk. Pkk bi siyaseta çewt û çalakiyên na mirovane û na demokrasiyane û nebûna tu royayekê, bû sedem ku welatên cîhanê bêhtir guh li gotinên kesekî weke Baxçelî bigirin. Ku ev jî berhemê şaşiyên we bûn û derbarê Amerîka û welatên din jî çi biryarekê didin, ew bi xwe lê berpirs in. Di daxuyaniya xwe de partî got ku derbarê Şingalê em ê careke dî bîra we bînin ku Şingal beşekî sereke xaka Kurdistanê ye û di hemû gotûbêjiyan de li gel hikûmetên yek li dûay yekên Iraqê berdewam Herêma Kurdistanê sûr bûye li ser wê çendê ku Şingal xaka Kurdistanê wê berdewam jî bê û pkk di dema niha de hatiye û Şingalê ji Kurdistanê qut dike. Di dawiya daxuyaniya xwe de Partî Demokratî Kurdistan dibêje, Partî Demokratî Kurdistan weke hizbekî cemawerî xwedan doseye li navçê, ruhya û peyama xwe di çarçoveya siyaseteke lojîkane de li ser qediyeya Kurd di bergiriyeke şer'î û yasayî de pêş xistiye û wê pêş bixe. Hûn xerîkê xwe bin û dest ji van çîrokan hilbigirin. Ji ber ew şanoya ku hûn dibêjin demek e. Temaşevanên wê di nava kurdan de nemane. Û pêwîst e hûn xwe biguharin û ji xew rabin. Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê em ê baş rawestin me mêvandariya her du berêzan kiriye birêz Doktor Nef'i Bîro endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye her wiha şirovekarê siyasî birêz Ebdurehman Gelo. Hûn her du bi xêr hatin. Doktor Nafe ez ê ji cem te de dest pê bikim. Eger em ji daxuyaniyê dest pê bikin, daxuyaniya PDK'ê dibêje ku pkk li herêma azad çi dike? Pirs di vir de ew e, yanî karê pkk li herêma Kurdistanê, herêmeke azad e, karê wê li vê derê çi ye? Silav ji te û temaşevan û silavek taybetî ji mamoste Ebdurehman Gelo re. Bi rastî di pêvejoya xwendina damezrandina Partî Demokratî Kurdistanê Iraq de heger miho lê pekê ji roja ev partiya hatî damezrandin heta roja îro pdk wekû partiyeke kurdperwer hatiye naskirîn, xwedan dîrokeke navnîşane hemû Îmkaniyatê xwe, xebata xwe terxan kiriye bo cîbicîkirina mafê miletê Kurd di hundirê Kurdistana Iraqê de. Bi dehê hezaran şehîd deynane, bi çendê şoreşe li dar xistine û bi rastî jî berhemê xebata wê li ber çav e û diyar e. Çi li ser astê hundirê Kurdistana Iraqê îro astê ku gihayê de û çi li ser astê dewleta Iraqê û çi li ser astê nêvdewletî ku kêşeya kurdî gihandiye kîşa radeyî. Ba wextê ku îro roj em dibînin ku beyannameyekê bê şêwe hinekê dertêxê bala me dikişîne bê gihaya bê çiqas Pkk destwerdan kiriye di rewşa Kurdistanê de, êrîşa nerewaya ku li ser Partî Demokratî Kurdistanê Iraq dike, hiştiye ku beyannameyekê vê şêweyê henakê derxê yanî. Tiştê ku balan bêhtir kişand vê beyannamê de ew pirsê ku radestî xwendevanan dike an radestî pkk bi xwe dike. Wextê ku dibêje hûn hûn ji ku hatine, hûn îroj li ku ne, hûn ji bo çi hatine damezrandin û gelo heta niha we ji bo kurdîtiyê an ku wan armancê ku hûn ji ber wê hatine damezrandin gelo we çi bi destê xistiye? Eva hemû rastî pirs in û pêwîst e bersiva wan bi diyarî were kirin. Yanî ji destpêka damezrandina pkk sala 1978 an heta roja îro mixabin bi hemû şêweyê xwe ketiye ecindatên dewletên dagîrkerê Kurdistanê şopandine. Her çi destkefteke kurdî li ku dê çêbibe evê rêxistina Hanakê destwerdan kiriye û bi hemû şêweyî ew destxistin binpê kiriye û hewldan kiriye ku projeya dewletên dagîrkerê Kurdistanê cî bi cî bike. Tevlî destpêka damezrandina pkk wekû munezeme jî li bîra me hemiya ye. Wextê ku dest hê dest bi karê xwe nekirî bê heta çi astê Partî Demokratê Kurdistanê Iraqê li hemberî wê sekinî û alîkar bû heta ku li ser lingê xwe rawestiya. Taban heta wê demê jî wek ku dihate naskirin Pkk hatibû damezrandin, daqena mafê miletê Kurd hundirê Kurdistana Tirkiye de cî bi cî bike. Ji ber vê çendê jî Kurdên deverên Kurdistanê li her sê parçeyê dîtir jî piştevan û alîkar bi jê re. Lê mixabin wextê ku pkk li ser lingê xwe sekinî û bû da bû xwedan hêzek li dijî va partiyên dîtir sekî û destwerdan kir û bi hemû şêweyî Wek ku me got, ejendatê dewletên dagirkerê Kurdistanê şopandine. Yanî pkk li hundirê Kurdistana Tirkiye mixabin kiryarê ku hatin kirin tu carî Tirkiye derbarî Kurd û kêşeya Kurd li hundirê Tirkiye de nekiriye. Yanî em meydenin bi çendê hezara gund hatine xirakirin. Guhertina herî mezin a demografî seba kiryarên Pkk bû di hundirê Kurdistana Tirkiye de û gihaya wê astê îro roj hetanî xelkê Kurd, miletê Kurd hundirê Kurdistan ya Kurdistana Tirkiye nebe dikarê bi zimanê xwe biaxivê. Zimanê Kurdî jî bîr kiriye. Kurdîtî pê tehl û tirş bûye. Ev hemû jî seba kiryarên pkk di va salan de yanî û di dawiya dawiyê de seba va kiryarya pkk wekû munezemeyek irhabî hate naskirin di nav va dewletên herê dewletên Ewropî û Xerbî de. Nisbetî nerîna me de yanî destwerdana pkk li Kurdistana Iraqê vedigerê dijminatiya dîrokî ya ku pkk dijî serkirdeyên Partî Demokratî Kurdistan dişopênê û wekû rikberîkekê, milmilanîkekê li dijî partî dike ji ber dizane ku partî hilgirê projeyê netewî kurdî ye, hêvî û umîda kurda ye li hemî devera ku Projeyê kurdî di pêşerojê de ew xwe dane û ew dikare cî bi cî bike. Ji ber ku taybetmendiyeke vê partiyê heye, Partî Demokratî Kurdistanî Iraq, jê re tên vîsandin bi heqîqet ku rojekê evê partiya he musawemer ser heqê miletê kurd nekiriye li yek parçe li dînê Kurdistanê. Hişkere dibêje dibê her parçeyek dê Kurdistanê xusûsekiya wê heye. Em piştevan û alîgirê miletê kurd in di wî parçî de bi çi şêweyê dibînê çarenûsa Kêşeya xwe, qediya xwe, mafê xwe bike di wê deverê de. Ema em naxwazin destwerdanê bi rengekî eşkere were kirin deverekî bo deverên dîtir. Belê. Em dibêjin belkî. Belê Doktor vê pirsê em ê arasteyî birêz Ebdurehman Gelo jî bikin. Birêz Ebdurehman eger tu dengî min dikî, di her dem û demekê de serkirde û fermandarên pkk êrişên tund arasteyî Herêma Kurdistanê, serok Serokatiya Herêma Kurdistanê û kesayetiyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin. Sedem çi ne gelo? Belê, spas. Spas bû. Baweriya min e pkk êrişî serkirdeyên Demokratî Kurdistan nake. Pkk êrişî proja netewî, proja azadîxwaza Netewî Kurdî dikî. Pkk yekperçe ye, destê dewleta Tirkiya ya kûr e. Yanî pkk wekû edalet, wekû dest. Ev da ev wextê edaletê edaletê dewleta kûr e Tirkiya kişt. Yanî zarokên zarokên bîjî ne. Yanî bîjî faşizmê ne. Ev ev wekû edat dişuxulin di deverê de. Tenê ew teknîk bi tenê ji bo. rawestandin û li hember Tevgera Azadîxwaziya Kurdî bisekinin. Eve ev tarîf li cem me li cem min kevn e. Lê tişta ku ez dixwazim bêjim ne ev e. Ev pkk wekû naskirî ye. Em zanin cuz'ek ji canê piştî Îtîfaqa Adanê 1998 û wek dibê xwe berê xwe da her çar parçeyê Kurdistanê her parçekî hêzek tê de kir di navbera PJAKê û pazdarê Îranî de sed mitro ye, sed mitro tenê sed mitro ye. Yanî em bêjin wan re çi ne ew baregehê wan sed mitro dûrê hev in. Îran gundên Kurdistana Başûr bombebaran dike bi hêceta em û pkk tê de yan jî PJAK tê de. PJAK bi xwe li cem wê ye. Ev Ev hemû çi ji me re dibêje? Ev ji me re dibêje em wekû Kurd nabe me xelet kiriye, em teamulê bi vê sazbendê re bikin, vê menzûmê re bikin wekû Kurd nabe, netaic xelet derdikevin. Ji berê ve jî em dibêjin, em dîsa dibêjin wextê ku em teamulê bi vê sazbendê re bikin weke saziyek kurdî em ê netayicê me hemî xelet derdikevin. Yanî sê milyon, çar milyon kurd li Stenbolê hene, wê ji bo Serok Ocalan li Girkê Legê derkevin 5000 însan yanî 2000 însan dê hene lênîne. Ev muadele van xelkan yanî naskiriye ne ku em ê bidin naskirin, ji bo wilo ez dibêjim nabê em wekû saziyek kurdî li vê li vê hêzê binêrin û wekû saziyek kurdî têkiliyê jî pê re bikin yan peywendiyê li gel bikin. Nabê ev li reqemeke, hejmareke di muadela dijminê Kurd de yanî reqemeke di muadela dijminê dijminê azadîxwaziya gelê Kurd de nabê em hemû hîsabatê me wê xelet derkevin wextê ku em vê menzûmê nas nekin. Ev menzûme derbasî Şingalê bûye sala 2009ê. Ev menzûme xelkê min kuştine û girtine û revandine berî DAIŞ derkevê. Berî çîroka DAIŞ derkevê bêjê wele ji bo DAIŞê em bergeriya şeref û namûsa we dikin û zam çi dikin va çîroka ji me re bêjê. Berî DAIŞ derkevê xelk kuştine û xelk revandine. Ji bo wek dê bê hatine teklîfkirin bi vî şuxulî, vî şuxulî bikin. Belê. Yanî ez ka ez dixwazim bêjim Ez dixwazim bêjim tişta ya muhim ku em nekevin xefka dewleta Tirkiya de ya ku wekû temsîlî, wekû şano dibêjê em li dijî vê tenzîmê ne lê li dewleta kûr de, dewleta kûr a Tirkî ev tenzîm digihîn hev, bi hev re kar dikin û bi hev re tensîqê dikin. Ji bo wilo xefka mezin, xefka xeter ya ku em bikevin de Ew xelka dewleta Tirkiye ku em ev proje li hevhatinê yekrêziyê li Başûr Rojavayê Kurdistanê ku bi rê ve diçe divê em biparêzin û em bi mehana pkk têk nedin û em hev ji hev in û ev dijatiya û ev ev tiştê ku divê hemû ji bo ku ew proje neçe serî, ji ber ku yekrêziya mala Kurd ku herê serî bi xwe ew bi xwe dişkê wezîfayê û bi xwe namînê wezîfa dijminê me pûç dibe. Belê. Birêz Abdurahman carek din ez ê vegerem cem te. Doktor Nafî eger tu dengî min dikî, Birêz Abdurahman dibêje pkk bi tenê edadeke, destekeke bi destê dewleta kûr ya Tirkiyê de. Hûn çawa vê yekê şirove dikin? Hûn çi dibêjin? Bêguman ez tekîd dikim ser gotina mamosta Abdurahman û ne tenê wilo jî lê zêde dikim ev bê di destên dewletên dagirkerê Kurdistanê bi giştî de ne tenê Tirkiye yanî hem Îran jî hem rejîma Sûrî. Ez ê weke nimûneyekê ji te re bînim û ji te re bidime xuyanîkirin bi êrîşa tund a pkk vê gavê li ser Kurdistanê. Di vegerê me got bi dereca yekê li ser vê astê bilindê ku Kurdistan gihîştî de li ser astê hundirê dewleta Iraqê, li ser astê herêmî û li ser astê nêvdewletî û qediya kurdî ku bêgihaya çi astî wekû xwedanê projeyê neteweyê kurdî ji alîkî ve ji alî din ve jî. Danûstandinên ku îro li Kurdistana Sûriya çê dibin di neqebîna Encûmena Niştîmanî ya Kurdî de û PYD de yan van ehzabê Ehzab el Wehde el Wetaniyê de ku pkk dixwaze bi xurtî li dijî van danûstandina bisekinê di vê dema hestiyar de ku miletê Kurd hemû berguman e ku Kurd di vê derfeta dîrokî de tiştekî di dest xwe ve bînin, pkk bi hemû şêweyê miqawelata dike. Ew dizane bê çiqas rola Demokratê Kurdistanê Iraq heye di va danûstandin û serkeftina va danûstandinan de, dixwaze wekû astengiya û rêberka jê re deynê û nehêlê ev danûstandin encam bidin. Temamen Wek ku çi têne bîra me, di sala 1950 de wextê ku ew şerê milmilanî an şerê sîrayê an şerê birakujî, xwekujî çêbûyî neqebîne YNK û Partî Demokratî Kurdistanê Iraq de ku di encama wê de sala 1995 wek rêkeftinekê rêkeftina Dublin Androgî de hate îmzekirin neqebîne her du alan de di eyn roja şûn re temamen bi îaz pkk bi îaz ji Hafiz Esed serokê berê ê Sûrî êrîş kire ser meqeratê Demokratê Kurdistanê Iraq di wê şevê de şeva şûn re mubaşereten daqine mebest jê çi bû daqine nehiştana ev rêkeftin neqebîna yek YNK û partî de herê sêrî û Kurd tiştekî bi dest xwe nînin di hundirê Kurdistana Iraqê de. Îro roj eynê jî ew dîrok xwe vedigerîne di aliyê pkk ve. Astê bilindê ku Kurdistan û siyaseta ku dişopêne, ev danûstandinê ku li hundirê Kurdistana Sûriye çêdibin, sebebê esasî ne ku dihêlin pkk bi vî şêweyê, bi vî uslûbî êrîşî wan bike yanî. Belê. Birêz Ebdurehman, çavdêr pirsiyar dikin ku pkk çima li Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê dimîne, çima şerê xwe nabe cihê xwe li Bakurê Kurdistanê, çima li herêmeke azad wekû di raporta PDK'ê de hatiye, raporta partî de hatiye ku li herêma azad yanî wate Herêma Kurdistanê çi dike, karê wê çi ye? Çima şerê xwe nabe Bakurê Kurdistanê? Çima şerê xwe li Tirkiyeyê berdewam nake? Pkk şerê xwe li her cihî dike ew cih ku hestiyar bê ku berjewendiyê gelê Kurd wextê ku hindekî pêş dikeve, dikeve pêşrewiyê de pkk dijmin hazir e pkk îstixdam ke ji bo wa destkeftên gelê Kurd yanî wek divê bikuje. Pkk ez ê berê berê berî niha berî li Kurdistan berî li Başûrê Kurdistanê sala 2015 ew partiyên bi ser pkk ve zêdeyî 13 ji sedî di întixabatên berlemaniya Tirkî de anîn wextê ku ew ew 13 ji sedî Yanî nêzîkî 80 berlemanî derdiket karîbûn bi qeweta li gel Hizb-ul Edale we Tenmiye yanî karîbûn bi qeweta 303 endamê perlemanî destûra Tirkiyê biguherin bi bazar karîbûn destûra Tirkiyê biguherin û bikevin Proseya siyasî Tirkiyê di Tirkiyê de û cuzekî esasî bingêre. Lê dewleta Tirkiye ku destûr neda ji Hezîranê heta em bêjin Oktoberê yanî bû çar heyv wextî ku hilbijartinên pêşwext çêbû li Tirkiye milyonek û nîv deng, milyon û nîv deng HDP û BDP xistirî milyon nîv deng xistirî û menzûma pkk vegera hatî vegera xendeq li dewra Nisêbînê û Cizîrê çêkir ew bajarê Kurdî yanî ji şûna ku bikevin proseya siyasî de û wan netaîcê întîxabat ji xwe re Istismar dikin ji musteqbelê gelê Kurd re na vegeran xendeka û wek divê ew netaic hemû li bin guhê di îro îro pkk dî ne pkk pkk destek e ne pkk îro Tirkiye û Îran bi hev re ew di halifa Osmanî Sefewî dibîne ku Kurdistana Iraqê Ino em bêjin em bêjin cihê cih yani wek bêgavin baş avêtine di şo di di mesîra yanî pêvajoya azadiya gelê Kurd de wê li hember bisekinin. Yanî Herêma Kurdistanê herêmek destûrî, herêmek qanûnî. Li gorî qanûna navdewletî û dewlî heta dewletên dagîrker ê ku pkk tehrîk dikin yan de'm dikin heta ew dewlet wek dibê nabêjin em li dijî Herêma Kurdistanê tenê pkk yanî li dijî herêmê disekinê. Yanî tişta ku Tirkiya nebêjê Pkk dibêje tişta ku Îran nebêje nikaribe bêje pkk wê dibêje wê dike ji ber dijminê me hûr bilwekanê ji ber dijminê gelê Kurd e ew wî şerê dike îro dibînê ku Amerîka bi tehalifeke baş de bi hemahengiyeke baş de li gel Kurdistana Iraqê li Başûrê Kurdistanê û îro proje wê û projeya wek divê projeya azadîxwaziya Kurdî di pêşveriyeke baş de û di qînagên baş de derbas dibe, ew xeterê dibînin wek divê xetera wan jî îro piştî ev Serokwezîrê Iraqê Mistefa Kazimî yanî bi îaz ji Amerîka wê mîlîşyata ew mîlîşyatê navê wa Hizbullah in Esaib Ehlil Heq in Bedr in Ceyşil Mehdî in Ebul Fedil El Ebas in niza navê wa çi ne pkk in ev mîlîşyat dibî li Iraqê nemîne. Ew vê bêhnê dikin wextê ku Kurd alîkar bin bi Mistefa El Kazimî re devera Şingalê bi taybet devera Şingalê û Kerkûkê wê cihê pkk nemîne ji bo wilo gul bibin wek divê li dijî Herêma Kurdistanê û li dijî serkirdeyên Herêma Kurdistanê. Belê. Doktor Nafia, hebûna pkk buhaneyan dide Tirkiyê çi li Herêma Kurdistanê be çi li Rojavayê Kurdistanê be ku operasyonan li encam bide. Baş e em bêjin yanî pkk van yanî çi dihêle ku pkk van buhaneyan nebire yan jî bi dawî neyne û bi fermanên kê bi awamirên kê vê yekê van buhaneyan cîbicî dike? Bêguman yanî ji axaftina me jî hat û ya mamoste Abdurehman jî hat wadih e. Yanî me got pkk di bengeha xwe de wekû şerîkek musahim e heqîqet. Yanî weke ez çi bêjim te xudanê va sehma jî ew sermedanê van van eshoma jî xudanê wa jî ev dewletên dagirkerê Kurdistanê ne û dewletên dîtir jî ê dewletên dîtir jî hene ku beşdar in di vê şerîka henakê de. Her yekê xuda her yekê li gorî îmkaniyatê xwe sehm hundirê vê şerîkatê de hene. Em wekû Kurd jî heta astekê heta astekê ez bêjim belkî gelekî hindik e jî Di hundirê vê şerîkê de Kurdan eshum hene. Lê mixabin semê Kurda gelekî qels in. Ê ku birêve dibe, ê ku xudanê qerarê pkk, birêve dibe hema her ev dewletên dagirkerê Kurdistanê ne. Yanî Tirkiye, Îran, Sûriye, Iraq. Ji ber vê yekê jî bi dilê Tirkiye ye. Tirkiye wekû dewletek dagirkerê beşê mezin di Kurdistanê de ev kiryarê, ev kiryarê pkk dikevine ber berjewendiyên wên de. Yanî çi li hundirê Kurdistana Iraqê bû ku nikare bi eşkereyî êrîşî Kurdistanê bike illa me ku mho hênceta jê re peyda bike û pkk yanî gelekî karê vê dewrê bileyzê û hênceta jê re cî bi cî bike ku êrîş bike û beşekî mezin ji Kurdistanê qewadê xwe lê deynê û beşê ku pkk nikare vê seyterê sêrê bike radestî Tirkiya bike. Her wiha eynê di Kurdistana Sûriya de jî eynê kar birêve çû. Yanî çi di êrîşa ku li ser Efrînê de û çû bi şûn û rextê ku serê Kaniyê û Girê Spî jî. Tirkiye, pkk bi şêweyê avkiryarên xwe ê ku şopandin li deverê hişkere hêncet dixistin destê Tirkiye de ku êrîşî van devera bike. Lê bila em wadih bêjin bi heqîqet yanî ev deverên henakê jî her sê dever jî Berî êrîşa Tirkiye li ser we. Gezin ji Tirkiye nabe wekû dewleteke dagirkerê beşê mezin herî ji Kurdistanê. Dewleteke dijminê Kurda ye û naxwaze Kurd bigihin mafê xwe. Bes gelo ew kiryarên berî êrîşa Tirkiye ê ku pkk dişopandin li van devera kêmî va kiryarê îroj dibin li van devera? Na. Bawer ke ew beşê mezinê guhertina demografiya ku çêbûyî, kesê ku hatin nefîkirin, Kurdê ku ku derbider bûn, ku nefî bûn, ku hatine zîndankirin, ku hatin kuştin û mecazin derbidarê we, mecazin di heqê wan de hatin cîbicîkirin. Ev ev kiryar jî nekî mîva komîtên tendirewê ku îro li Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî jî va kiryara dikin yanî. Hema her ew siyaset e. Bes Di bin navekî dêtir de û ji ber ku pkk dikarê bê rola hinekê 100% nisbetî va dewletên dagirkerê Kurdistanê rabe çi li Tirkiye bê, çi li Îran bê û çi li Iraqê bê û çi li Sûriyê bê yanî bi dewra xwe kamil dirabe ji ber vê yekê bi heqîqet jî menzûma pkk îro roj piştevanê wê li ser astê herêmî gelek in û mezin in, mutemesil in ba dewletê dagirkerê Kurdistanê re. Yanî heger em muqarenê bikin neqebîna piştevanên wan û piştevanên. Projeyê neteweyê Kurdî piştevanê wan bêhtir in bi heqîqet ji ber ku ew plana wan dişopênin. Tiştê ku ji me tê xwestin bi heqîqet wekû vê beyannameya ku derketî ji aliyê Demokratê Kurdistanê Iraq ve pêwîst e ragihandin bi xurtî li ser va kiryanên pkk û ji roja pkk hatî damezrandin heta roja îro mebest ji damezrandina wê çi ye, ji va kiryara çi ye, ev kiryarê win dikevin bin bin xizmeta kê de, hemû ji xelkê Kurd de li hemû devera werin şiroverekirin de her kes binasê ino ev rêxistina ha rêxistinek dijî mafê miletê Kurd li hemû parçeyê Kurdistanê disekine. Belê, belê. Birêz Abdurehman di nava axaftina xwe de te behsa xaleke girîng kir, te behsa rêkeftinekê em bêjin yan jî biryarekê ji aliyê hikûmeta Iraqê ve derketiye ku milîsên biyanî yên xerîb divê derkevin, Ehl Heq, Hezbullahê, pkk ye. Pirs di vir de ew e mekanîzm wê çawa be? Aliyeta derxistina van çekdaran, van milîsiyetên ku li Iraqê û Herêma Kurdistanê wê çawa be? Eger heye ku operasyoneke leşkerî were encamdan. Belkî, belkî bi fasîla em em nikaribin yan em nizanibin bêjin, fasîl hindekî wê zehmet bin, lê em karin bêjin, em karin bêjin tenê Hêzên Kurdistana Iraqî, hêzên Pêşmerge li gel hêzên Tehalûfa Dewlî, li gel hêzên Cêşê Iraqî wê bi hev re tensîqê bikin, hemahengiyê bikin ji bo vê mehemê bi serî bikin û bibin serî. Û ev ev muhimma yekemîn muhimme ye Di erkê Mustafa El Kazimî de weke ku ji bo baweriya Amerîka, ji bo ku karê baweriya Amerîka kesb bike yanî. Yanî wextê ku rojane mûşek yan sarox diçin baregeheke Amerîkî, Amerîka wê ne razî bê ji silûkiya ew ji edaa Kazimî eno divê tu karibê van mîlîşyatan rawestînî û hedekî ji wan re deynî û sîlah bixî destê tenê bixî destê dewletê de yanî destê Iraqî de wê Herêma Kurdistanê terefê esasî bê di derxistina pkk û deverên Şingalê û Kerkûkê. Belê. Doktor Nafe, nerîna te çi ye? Divê çi were kirin yan jî çawa pkk wê ji Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê werin derxistin da ku buhaneyên Tirkiyeyê êdî nemînin? Wala va yanî bi rastî gelek gelek zehmet e. Yanî derxistina Tirk pkk ji hundirê Kurdistana Tirk Iraqê yan hundirê Kurdistana Sûriye Bi rastî bi qurbaniyên zor û zehmet jê re dibin. Wekû ku me got ne xwedanê biryarê xwe ne, ê ku tehekûmê biryarê wa dike her ev dewlete ne. Wa dew ew kiryarên ku dikin, karê ku dişopênin dikeve bin xizmeta wan de. Tiştê ku tê xwestin di nerîna min de di nav miletê Kurd de mehiyeta vê rêxistina hewerê xuyanîkirin. Her kes bizanibe ev ji roja hatî damezrandin kiryarên wê heta roja îro dikevine di bin çi armancê de, merem û mebest ji hebûna wê û têkildana wê nake û sekinandina wê dijî mafê miletê Kurd li parçeyên dîn li Kurdistanê heta çi astî ye. Mesele çima dibêjim te zehmet e ji ber ku weke ku min got yanî layengirê wê piştevanê wê di aliyê herêmî de ew dewletên ku piştevanên jê re Yê ku mutemessil ba dewletê dagirkerê Kurdistanê çi Tirkiya bê heta astekê û Naxwazin ji van herêman derkevin. Na, na, çi wê wextê ku pkk derkeve ji herêma Kurdistanê wê bin çi hingê tê de Tirkiye daxil bibe û wan û qatê xwe yê seytara çê bike. Heger pkk wa kiriya nekir hundirê Kurdistana Sûriye bin çi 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 merca de di bin yanî çi hêcetê de Tirkiye wê êrîşî Efrîn û Girê Spê û deverên diyê Kurdistana Sûriya bike yanî. Ew ew wekû destek in bi heqîqet mixabin. Ji ber vê yekê ez dibêjim pêwîst e ev ragihandinê vê şêweyê he, ev daxuyaniyê henakê bi zehmtî derkevin, em milet hişyar bikin bê heta kîja astê pkk destwerdanê di parçeyên di parçeyên Kurdistanê de dike, parçeyên her çar deverên dewletên dagirkerê Kurdistanê de dike, heta kîja dereceyê li dijî projeyên netewiya Kurdî ye. Xudanê projeyekî ne diyar e, ajendatê dewletên herêmî dişopêne, bila milet heqîqeta vê Munezemeyê nas bike, daqena li ser me sevik bibe ku sibê wextê ku rikberîk yan milmilanîk mubaşer neqebîna sewan Herêma Kurdistanê wan de çêbû an li Sûriya heger mihewle hate kirin ku wa derxin ji derve qena milet arîkar bê û hişyar bê û. Heqîqeta vê rêxistinê binasin. Belê. Gelek spas Doktor Nef'e Bîro, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, her wiha şirovekarê siyasî birêz Ebdurehman Gelo, gelek spas ji bo beşdarbûna we. Bi amadebûna Serokê Nûneretiya Ewropa ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê Ebdulkerîm Hacî doh Xwecehiya Elmanya ya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava bi boneya salvegera damezrandina yekîtiyê çalakiyek li bajarê Bochum yê Elmanya li dar xist. Di wê çalakiyê de hejmarek ji xwendekarên Kurd yên serkeftî hatin xelatkirin. Her wiha hejmarek zarok jî hatin xelatkirin. Di dawiyê de jî Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava xelata Doktor Nûridîn Zaza ya sala 2020 an pêşkêşî Xunav Haco kir li ser piştevaniya wê ya berdewam ji ciwan û xwendevanên Kurd re. Belê temaşevanên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya bultena xwe, her şad û bextewar bin.